Niha serdan vê bêjin ev êrîş na destpêkê bû. Ev êrîşêke çêbûyî êrîşekî terorîstî ye. Ev êrîşeke li ser Meclisa Gel a Sinûnê çêbûyî êrîşekî tirsonekî ye. Rastî em bêjin ji ber gelek cara êrîşên wisa hovane û îrhabî em bêjin li ser xelkê me, li ser miletê me çêbûne. Ev êrîş jî çarçoveya peymana nehê cotmehê de hatî kirin. Ji peymana nehê cotmehê heta niha gelek merhele çêbûn. Gelek merhelên wisa terorîstî Şingal de dane meşandin. Êka ti carî rastî miletê me hêvî nedikir, xelkê me hêvî nedikir çêbibin. Lê çiqas bijin dijmin e kir yanî. Û dehan car ev êrîşên ke çêdibin bû sebeba miletê me bibe qurbanî. Van êrîşên hovane ên tirsonek ên terorîst. Ev êrîş bêguman ji ber xwe de nayên kirin. Em em zanin MÎT û parastin van çalakiya hevbeş dikin. Emeliyatên mişterek in dikin. Destê hinek xwefiroşa nav de heye. Em wê jî zanin. Em wan kesa jî nas dikin. Ew kes jî xwe nas dikin. Yê ku dayîn û sandina wan kesa re dikin ew ew jî wan kesa nas dikin yê ke van emeliyatên mişterekên parastin û mîtra kar dikin û pêşengtiya van çalakiyên terorîstî dikin ên heke milet bibe qurbanî. Vê êrîşê de jî eynî tişt çêbû. Şeş birîndar çêbûn, şehîdek çêbû. Şehîd jî zarokî 12 salî bû gunha. Ew bavê xwe bi hev re bûn. Dema bavê wî diçe ser karekî, ew dikana xwe dimînê. Dikana wî jî dikanê ew ye, mekteb e. Ji bo dabara xwe jiyanê bikin milet dikanê wisa hene. Ew zarok jî ber dikanekî wisa bû bo qurbaniyê vê êrîşê hovane ê Tirka û ên parastin ên ke bi ser partî ve her xwestina van ew ew bikin êrîşên bi vî şiklî êrîşên wisa hovane pêk bînin lê rastî jî heta roja îro berxwedana miletê me, miqawema miletê me û sekna miletê me yek ev peyman vala derxist. Ev êrîşên heke heta roja îro li ser miletê me tên vala derxistine û nehêlayîne pêk bê û em bi hêvî ne ev sekna miletê me rastî hî xurttir bê û heta dawiyê em jî bi her awî pişta miletê xwe ne. Çawa ji 2014 heta roja îro me wek Asayîşa Êzidxan, wek hêzên parastina Êzidxan YBŞ û YCŞ bi dehan çalakiyên xwekujî, çalakiyên teqemenî û çalakiyên ke aloziya Şingalê kûrtir bikin, mêztir bikin, me karîbû em bi hêza xwe vala derxînin. Em ji vir û şûn de jî em ê bi erk û berpirsyartiyê xwe rabin. Ev erk û berpirsyartiyên me ne. Tê bîra min 2015 meha yanze wan bû. Fermandariyek hevbeş navbera me û wan de çêbû. Heyder Şeşo de çêbû. Yek êzdî ev ev nebihîst. Ev çawa hilweşa me got me operasyona li dijî DAIŞ'ê bidin destpêkirin wek wek miletê êzdî wek êzdî partî midaxile kir. Partî got te xêr e got tu zilamê me yî. Got em dirav dine te. Gotê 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 şerê DAIŞ'ê nekî û tu bi wan re jî hîç teamulê jî nekî li ser asasê têkbirina DAIŞ'ê. Wê DAIŞ ma DAIŞ çima derdorê yanze meha Şingal de ma li bajêr de ma. Em ketine bajêr de çawa me operasyon da destpêkirin ew jî hatin û şer dane sekinandin. Yan şerê DAIŞ'ê ji ber wê DAIŞ heta 2017 Şingal de ma. Ne ku hêza me hebû bes me çi wextê me xwest em operasyon bidin destpêkirin dijî DAIŞ'ê em emeliyat bidin destpêkirin dijî DAIŞ'ê wan têk birin. Wan û hevkarên xwe têk birin nehêlan. Ve belge li destê me de heyne heke partî resmî alîkariya DAIŞ'ê kiriye. Delîl û îspat heyne ke partî resmî dema madî kiriye. Niha 5000 DAIŞ bi delîl û îspat û emîrên DAIŞ'ê li Erbîl û Duhokê de ne. Ha wê rojê yek derket got haciyê ne ê îslam bê kafir e û ê îslamî wan qetil bike helal e. Qetilkirina wan a her kesî helal e ji derveyî îslamê. Em ev hemû li serê vê rastî xetayî ne ê kampa me niha jî got êzidî li wir êxsîr in. Ji ber êxsîr in û ev xeterî heye em vê xeteriyê dibînin heger wê derê DAIŞ bi hêz e li mintaqa Şemalî û Erbîl û Duhokê de DAIŞ gelekî bi hêz e. Lazim e her kesek vê zanibê. Ev rojek namîne heger êrîşî ser cêşê Iraqê nakin DAIŞ. DAIŞ çawa êrîş dike? Her der her dera Iraqê cêş e. Ama mintaqa Şemalê de DAIŞ hîç êrîş nekiriye. Tenê cihên ke êrîş dike Kerkûk e, Mihafza Enbar e, Selaheddîn e, derdorê Mexmûr e. Ev der in. Cihên haka nêzîkî mintaqên Kurdayê ne. Hemû jî hemû jî cihên ke Kurd karîbûn bi xwe biçin û pêşengtiyê bikin û dema madî bikin. Ev çalakî pêşengtiya berpirsên îdara kevn a Barzanî de têne amadekirin. Hazirtiyê wê ji wir têne kirin. Hinek însan bi diraf û hinek însan jî rastî ne hemû xerab in, hinek însan nav wan rastî jî dilsoz in. Mesele fîm nakin, bêyî ku meselê jî fîm bikin diçin nav wan de wekî wan hereketê dikin lê wekî wan gotinên ku ew dibêjin ew însan nabêjin. Lê taybet kesên ke têne rêxistinkirin, kesên ke têne hazirkirin ji aliyê îdara kevna partî ve ya Barzanî ve têne hazirkirin ji ber alozî vir derxin, ji ber rewşa Şingal aloztir bikin û aloziyên ke heyîn kûrtir bikin, xurtir bikin, ji ber bêjin ji xelkekî re bêjin binêr emn û amana Şingal nîne. Ma kî sebeba heta niha bi hezaran êzî li kampa de bi naylona deyne? Ma her ew sebeb in, her ew siyaseta wan sebeb in. Got xwedê Iraqê hemûyê de cihê herî amin Şingal e. Car cara hewl didin teqîna çêkin, alemê bikujin, heta gele cara alem ser şer'a kuştîne, kengên pî Huseyne ma vala derxistiye. Ji ber em vala dertêxin û nahêlin êzdî bêne kuştin, ew jî rehet nabin. Ew ne rehet in. Tê bî Asayîşa Yusxan, hêzên ke li vê derê li ber xwe dayîn û DAIŞ kênandîn, ew hêz niha li ser bîna wan in, ji ber nahêlin bernamecê wan pêk bê li ser Êzîdiya û Êzidî yek û do bikujin. Ew bernamecê ke dixwazin Êzîdiya 200 sal belkî 500 salî paş de vegêrin, çima ew bernamec pêk nayê û ê ke nehilê pêk bê em in, ew ne rehet e. Lazim e Êzidî vê mijarê de şer bin. Vê meselê de lazim e şer bin. Lazim e Êzidî piştgiriyê bidin hêzên xwe. Lazim e Êzidî piştgiriyê bidin asayîşa xwe û YBŞ û YCŞ'ê. Ev van hêzên Êzidiya xwe şerê DAIŞ'ê de îspat kir, DAIŞ ji kênandin, emn û emana Şingal çêkirin, ava kirin, vegêran. Heta Şingal warê aborî îqtisad de jî pîş xistin, îqtisadê Şingalê pîş xistin. Xedemat çêkirin, ava kirin, Êzidî niha kar dikin. Wekî din jî Êzidî nava qewetên xwe de îna parastina xwe dikin, parastina miletê xwe dikin. Ji ber vê. Şingal qadayek e. Hema rewşa Şingal û xelkê Şingalê rastîn bîjin ji a Bexdayê gelekî baştir e. Êrîş hero li ser Hewlêrê çêdibin. Êrîş hero li ser Duhok û Bexdayê çêdibin. Êrîşên xwekujî çêdibin, teqemenî çêdibin. Hema ev tişt heta roja îro Şingal de çênebûne. Ev êrîşên ke çêdibin bi pêşengtiya wan û keşfên tirka çêdibin û teyarên tirka çêdibin. Wekî din ti êrîşê nebûne. Gelek cara hewl didin êrîşên wekî din jî bikin, lê ma wek Asayîşa Yusxan, wek Emna Daxilî nehêlaye. Ma û êrîş vala derxistiye û ma keşf kiriye û gelek cara jî me pûç kiriye êrîşê wan. Rehet nabin, ji ber wê ne rehet in. Nefsiyen jî ne rehet in. Em nahêlin nefsiyen rehet jî bibin, ji ber tiştê ku ew jî dikin nahêlin êzidî nefsiyen rehet bibin. Şerek wisa heye. Nahêlin êzidî nefsiyen rehet bibin. Şerekî taybet heye, Herbil Xas heye ser êzidiyan. Asayîş heye û asayîş wê her hebe. Bi her awayî êrîş heye ser asayîşê û li ser hêzên ke Şingal berxwedayîn û plana wan a 2014 têk birî. Lê bila vê baş zanibin. Asayîş ne hêzekî bi biryareke şexsî hatiye avakirin û asayîş bi gotina şexsî jî nayê hilweşandin, nayê xerakirin. Asayîş bi biryara miletekî, asayîş bi biryara civakekê hatiye avakirin. Lazim e ti kes vê mijarê de hesabê xwe şaş neke. Kî li ser asayîşê hesabê şaş bike wê tî biçe. Ew rastiyek e. Asayîşê asayîşê DAIŞ kê ne. Asayîşê ew DAIŞê ke nava çend saete de heta nêzî Bexdayê çûn û wî DAIŞê nikarîbû xwe li ber asayîşê û heybeta asayîşê û ya beşê û ya ceşê bigirî. Ew rastiyek e û dinya alemê hemû dît. Dinya alemê hemûyê ji nêz ve şerê Şingalê şopandin. Vê mijarê de lazim e kes xwe nexapîne, hesabên şer jî li ser asayîşê neke. Asayîş heye, wê her hebe û rastî em wê hêzê ti kesî de nabînin ku karibe heybeta asayîşê jî bişkîne. Peyva min a talî ew e û bangawaziya me ji miletê me re ew e. Vê merhela hesas de şiyar bin, çavekirî bin û ev labên siyasî pî neyên xapandin. Êzdiyatî me berê jî got niha jî bîn êzdiyatî her tişt e, êzdiyatî ser û mal e. Lazim e em êzdiyatiya xwe bi ti tiştî nedin û em ji bîr nekin em êzdî ne. Çi hewce bike em ê wê bikin. Hewce bike em serê xwe bidin sirra xwe em ê biparêzin. Anha ew merhele û hewce ye. Lazim e her êzidiyek wisa bifikirê û wisa bê û wisa wî asasî gava bavêje, xwe şaş neke, gavê xwe şaş neke û ber bi xeta xwar ve, ber bi xeta xiyanetê ve neçe û ji bin zilm, zor û dagirkerî û van êrîşên heyîn jî ew mecbûriyeke xweparastinê heye. Lazim e hemû êzidî jî di vê mijarê de baldar bin.